Dibû demek çîroka pir balkêş ya ku li herêmê tê li ser ziman. Ev der gundê Sîha Piçûka ya girêdayî bi navçeya Tirbespiyê ve. Çîroka Mamê Ebdilhadî û malbata wî ku dibêje kesên nediyar yan li gorî ku Mamê Ebdilhadî dibêje ku cin êrîşî li ser malê dikin. Carna agir bi malê dikeve û bê sedem. Yan jî ev mal car caran dibe armanc ji kevir yan ji kuçan re. Ev bûyerên ku têne rûdan di vê malê de dibû behs û gotina civatê li herêmê. Ez Ebdilhadî me ji gundê Sîhab Çûçik. Xwedê pêşî hatine me piştî muxribê kevir dihatine me. Kevir dihatin me min digot zarokê cîrane ne. Vê talê ji rok do sê 15 ro me fêm kir ku ne zarokê cîrane ne ew çû. Vê talê agir dihate me. Dîsa min digot zarokê cîrane ne. Piştî agirê me jî me re tewilî 40 rojî me ji rojê xwe dijmartin. Teb'an negot 40 rojî her roj dihate me. Rona sê cara çar cara dihat carna sibu'ek re dihat. Halo mutlaqa tehe şixulê 40 rojî me re axirî. Û bi Xwedê ev çi mir çêbû û bi Xwedê em me heristiya xwe dikir û zarokê me bi tirs û buah ket. Êvara gotibû mixriba yanî heta gundiyê me jî musaeda me dikirin dora xaniyê me got saet dibû 11 dihatin dora xaniyê me heristiya me dikir heta saet 4 ji ba Xwedê gotibû 11 tî agir digirtina xurfekê ji ê me. Ev hal û me re çêbû û bi Xwedê carna agir zû me tefan cara got me netefan agir dijwar bû muzaleta me digiha yê de. Gundiyê me jî gelekî me re teebîn û bi Xwedê em jî teebîn. Malxweya wê malê dayika Behiya dibêje ku carekê ji caran û ku di dema hewşê de rûniştî bûn, êrîş hate li ser malê bi kevira û ji ezmana ve dihatin barîn. Ta kevir dihatine me. Bi Xwedê em li hewşê bûn, keçikê em şixulê xwe dikirin, xwarina xwe çêdikirin û em cilê xwe dişiştin, firaxî xwe, mala xwe yanî em diçûn û dihatin. Tebîî li ber me diketin, li me nediketin. Qudreta Xwedê, min dî ji serê bên û lo kevir zîzikî, zîzikî, zîzikî sê mitra jî min bi çavê xwe dî kevir û lo ji banî ve hat. Got riq li ser xênî ket. Û bi Xwedê ê talî me dî carekê hat got riq li deriyê me ket. Kevirek bû, kevirkê adî bû li derî ket, derî şikand û kete hindir û da. Û bi Xwedê keçika me rabû Sûret El Hecer xwend û piştî ew sûret xwend kevirê me neme hatin. Cîran û gundî dibûn cerdevan li ber mala Mamê Ebdilhadî û hemî jî di amadebaşiyê de bûn ji tabînkirina avê bo agirkujiyê û di heman wextî de gazî dikin ji kesên maldar yan dîndar yan jî pispor dikin boî çareseriyê. Xwedê agirê wana hema silfetê mezinê ku agir bi xanî ket. Agirê ji xanî tefênin rokê rojayê dî mezinê bi xaniyê malê bi kadînê ket. Kadîn tefandin bi xanê diket. Xanî tefandin bi xaniyê malê diket. Û bi Xwedê agirekî ecêb bû. Û gundî timam roy pê de gotibû saet 11 pê de hemû li va de dibûne kom haristiyayî dikirin. Ava xwe ca hest dikirin misilmana û av subhanallah me got av digihayê de jî kî ditefeha. Yanî acizî ke te dimezanî got ba etfayîk vê agirî natefênê û lê dibûne kom Xwedê Teala cih de tefan û em tiştekî ji vê agirî fêhm nakin. Ev çend sala serê wa de û Xwedê xisareke wayî gelek jî kê bû. Xisareke wayî zêde jî kê bû û rebena her şêkiriya xwe ji Xwedê tên bi elhamdulillah îrada Xwedê ye. Veca em bi hêvîkê dikin camêrna, munezamena, tiştina, muhendisna ti karekî bikin ji va insana re ku vê belayê Rebbil Alemîn ji nav destê wana derxe. Ne bi tenê Mamê Ebdilhadî û malbata xwe matmayî dimênin ji van bûyeran, lê belê gundî û xelkê deverê şahidhal in ku rewşek ne nermîn tê diyarkirin. Berzan Hisên Gundê Sîha, Ark.